Ez ditirsim. Her wextê ji ber hemû tiştê em ê hişk hevdû hembêz bikin. Weke li bin sîwanê li ber baranê. Ez ê axê bêhim bikim li nava porê te de. Em ê dekbêjekê guhdar bikin wan şevên tarî da li ser xanî. Tu stêrka bijimêr, ez ê keziyê te bihûnim, hêviyê xwe tê de biçînim. Carna dilê te dihêlim bibore. Ji her tiştî bêhtir hişte nakim. Dixwazim xelk ji min bawer bikin. Ji bo ez ditirsim, ê me çavînê bikin.